Temaşevanê hêja mîrê xweştevî xwişk û birayê hêja Temaşevanê Rojava TV li Rojava û li Sûriyeyê û li hemû Kurdistan û cîhanê. Wek hûn dizanin her roja yekşembê dem pêncê êvarî xeleka me nû heye derd û derman em mijareke tunduristî guftûgo dikin bi dixtorkê pîspor re. Îro xeleka me taybet ser êşa kolon a mêjî yan jî dibêjin de bi zimanê erebî mired teşenj kolon al asabî ya îngilîzî dibêjin de irritable bowel syndrome ew IBS. Em ê bizin ev nexweşî çi ye, çi sedemê nakîne, ev nexweşiyeke çareser nebe dibê çi, ev nexweşî girêdane hev nexweşiyê pîs re weke penceşêrê we yan na, çi xwarin vê nexweşiyê çê dike, çi xwarin vê nexweşiyê sivik dike, çi dermanê vê nexweşiyê ye, em ê vê mijaraneke hemû guftûgo bikin bi Doktor Ehmed Îsa re, pîsporê nexweşiyê hundirîn û ê hirsê. Pir xweş te xeleka ma. Ser çava eleb selam. Çawa et başî? Sax be ser çava. Tu nakê nexweş got bî navê kolon gelek êşê kolon hene. Dixwazim ez kolon çi nexweşiyê bi giştî hene û ev êşa hene ke vaya mêjî çi bandora ser nexweş heye. Niha me nexweşiyê kolon gelek nexweşî hene li kolon dixwin. Destpêka wê ya sereke kolon asabî ye. Ev nisba herî zêde kolon asabî ye. Û nexweşîn dî hene jî li kolon dixin, em ê bêjin îltîhabatê kolon ê muzmin. Gelek ew jî gelek enwaê wan hene. Û penceşêra kolon, werem li kolon bi şekil am. Ev her sê ne ev weke bêjê enawîn erîda min dibêjin û di bin wan re gelek nexweşî hene. Heta ew nexweşê xwe tê dibêjin de kolon mire bi giştî ev nexweşî hingî belav di dinyayê de bi navê ev nexweşî xwe tê de kolon mire. Tu ev nake ev kolon çi kolon re çê dibe heta ev nexweşî navê nake kirina nexweşiya kolon ya mêjî yan ya esebî. Niha danûstandineke şaş çêbe neqeba mejî de û neqeba kolon de heta navê bûye kolon esebî ew ya mejî yanî dibêjin bi kurdî. Fe weke da ev danûstane ha eradin çêdibin ser kolon û ev eradî ha weke bijê me navê kiriye mutelazîme. Erad muzmin in yanî bi mirov re dimînin heta hetayê weke dibêjê. Çareseriya ji bo re me bîn çareserîke weke bijê xitwe bi xitwe yanî. Bes te anî ser ziman te got mutelazîme ya bi îngilîzî dibêjin sîndrom. Ew çi nebere vê û nexweşiyê de wek erebî dijin çi nebere merad ew mutelazime ew tenazur yani nexweşî yan sindrom çi nebera du cudahî heye. Mutelazimê ew nexweşiya ya mizmin e ya ku rehetiya wê nîne em navê dikin mutelazimê û gelek arad bi hev re tên navê dibê mutelazimê. Fa ji xeynî kolon asabî gelek mutelazimat hene tib de yek ji wa kolon asabî ye. Tu niha evnakî kolon evnakî xwedê nexweşî bikir çi de çi sedemê nakê ne ya nexweşa ya kolon ya mêjî. Sedemeyê gelek in. Ha sedemeke sabit nîne. Ew hemû ferediyat in weke dibêjê. Dibêjin gelek ewamil hene weke dibêjê ku digihine hevdu ev nexweşiye ha derdikeve cem nexweş. Weke dibîm ya yekemê mîrasî ye bi rastî gor xibreta me. Mîrasî gelek dora xwe dilîzê. Ku bav ku bavik û dayikek bi war hebe meselen ev nexweşî dibînê îhtîmal zêde cem zaroka wa derkeve. Bêhtir ji malbat nedî. Yanî malbata ku tê de bela bûbê îhtîmalay bêhtir e ji malbat nedî ev yek. Ya di wiha gelek nexweşî dî eswal imtîsas pê re tên weke bijî ê xweşik di hûna imtîsas nekê evê mîkrob ji ma kêm bûbê mîkrobê qenc hene di rovî de ê gelek mesela antîbiyotîka dibin û dermana eşwaî dibin va mîkrobê qenc cem xwe kêm dikin weke bijî istixdamekî ne baş dermana re fa ew jî kolon esebî cem wa derdikevê û gelek sedemê dî jî hene bi rastî esbabê hirmonî hene esbabine esebî hene gelek esbab hene bi rastî. Û hinek hene şaşbûn heye di hereka cîhazat mî de. Cem wa rayê wa gelekî min bijin mustîsara tê de heye hewe ku bijê herekayê ne mezbût tê. Tu ji xwe te sedemên sereke gotine ku sedemên hene ya cîntîk malbata ne bêhtir hene û sedemên hene nexweş bi xwe ew mîkrobiyon ew te got ew bakteriyê ê baş di laş de wa dikujin ew nexweşî war çêdibe. Em dixwazin seviya jînkî di berfereş tixrîb hene û dermanê ku nexweş dixwin carna bi xwe nexweşiya ji xwe re tênin. Ev mikrobê qinc laştên sên de çi mikrobê baş hene. Rast. Niha gelek esbab hene mîkrobê qenc kêm bin yanî weke bijî ji ba Xwedê mîkrobê qenc hene. Ji hema ji dev bigire heya binî in bûbê hedmî tev cihazê hersê mîkrobê ê baş Xwedê çêkirina wezîfa we heye. Yanî vîtamînata çêdikirina mîkrobê qenc. Ji bo rehimbûna xwînê qenc in. Gelek wezaifê we hene. Fe însan wek te gotî carna ji aliyê nefsa xwe ve ev şaşbûna îstixdama dermana de ji cem xwe dermana dixwê bê wesfa dixtor te'del van mîkroba dike wa kêm dike. Weke bijê derma ser weke bijê sereke hebê mi'dê ne. Ê PPI em ji war bijin wek ompirazol û muşteqatê wê. Gelek ji wa weke bijê hemdê mi'dê kêm dike, mîkrobê qenc dikuje ev yek ya di duwa antîbiyotîk. Antîbiyotîk weke bijê îstixdameke zêde heye ev hebê 500 î ev xelk weke bijê bê dixtor dixwin. Carna îsaba veyrûsê jî çê hebê cersûma dixwî. Yanî ne lazim e bîkûn derman. Ev tişt menaeta laş kêm dike, mirov nema ji dermana fêde dike, menaet kêm bê û mîkrobê qenc çi. Taban ku mîkrobê qenc çûn ew jî weke dibêjê museheme dike, kolon asabî zêde dibe û yek bi jehrî dikeve zû. Têbînê yek şexsek. Xwarinê dixwe xwarineke ne paqij cê de bi jehrî dikeve. Yekî dî heye miqawema wî heye ji zû bi jehrî nakeve. Çima li ino yê ewil evê ku bi jehrî zêde dikeve mîkrobê qencên xwe kuştine. Hebê zêde. Ma dev têwa teya ceded û me kurmancî me digot filan kesiya gelek dermana nabixwe ew menateyê qewîtir dibe. Rastî tê de heye. Tiştekî rast e ev a ilmî ye. Derman bê textor ji xwe bê bijîk çênabî yanî. Derman bê textor bi şekil am çênabî. Derman hene em bijîn carna dikarê bixwe. Hebeke sîtamol, çi newlo amin hene karê bistênê heta ew jî divê ne zêde bê. Ne bi şeklekî muzmin bê xwe bistênê. Heta Heta vê sivik jî ku gelekî ku bixwe ew jî kê. Sîtamol bi xwe dibêjinê herî sivik e esas. Heta wê zêde kê te'del kezebê tê li gurçika tê yanî meşakilê dermana hemû heye bi şekil am. Tu hemîn ev nexweşiya wekî nexweşiya xwe ya ya koron ya mêjî ev ne. Çi nîşaneyeke nexweş bi çi dihsê? Nîşaneyê wî nakê. Niha ev nexweş jî nîşaneyê pir in, gelek in bi rastî. Yanî her û em mualeca merîz dikin, ne mualeca merez dikin. Yanî weke bijî her nexweşek tê cem me, mualeca wî çareseriya wî cudayî ye. Çima? Çimkî eradê wê jî gelekî muxtelif in. Yanî hinek tên meselen nefxe bi war çêbî. Hinek tên ne êşe dizikê wa de bijî em bes aciz in dizikê xwe, giranbûneke dizikê wa de. Hinek tên teb'an weke bi şaşbûn derketina wan mezin de heye. Ya nerm dibê rehin dibê ya hişk dibê zêde. Û weke dibêjî hinek eradê êşa zik tên, hinek weke dibêjî tavê jî êş sînga wa jî dişibihê celtayê carna. A teb'an ev eradê ha divê mizmin bin û divê kevin bin ji bo meayirê Roma jî divê bitebqênin û teb'an divê nexweşiyê ku eradê wê nefsa nexweşiya koroniya me jî bê divê me nexweşiya bi ek dên û ew nînin heya em navê bikin koron asabî. Teb'an te gotî niha gaznênakî gelek in cudahî ji navbera nexweş û nexweşkê heye. Ev te got pîvanê Roma hene û çi pîvanê sereke ne û çi gazin divê hebin heta em bêjin û ev ya nexweşiya kolon ya mîjî ye. Yê herî weke bijê ê Roma de pîvanê Roma yê herî reîsî em bêjin sereke û êşa zik hebe yan em bêjin ne murtah e zikê xwe. Zikî wî piçekî wilo acizê. Ev acizî digotin û tuwaletê yan dest ava mezin sivik bê piçekî. Yan duwa carna çi pê re tê şaşbûn derketina mezin de. Got her du hebin ji xwe nefxe jî ya sî îtîbar bê. Pê re hebin û zêdî şeş heyva bimîne cem nexweş, ev îtîbar bê meayîrê Roma tebiqandî. Yani carekê nexweş bi tê nexweş carek du bar çêbû ne nexweşî. Ne nexweşiya bi korona me jî divê. Yani xwarin xwar carekê tişek pêr çêbû ev. Her însan heta nexweşiya korona asayî pêr nebe jî care bikî bi xwarinekî aciz bibe. Yani ev tiştekî normal e, tiştekî xwezayî ne nexweşî ye. Ne nexweşî divê tikrar hebê. Jimarê wê vegerî her fetre çêbibê. Pirte ku ev nakê nû şeştî dikeve kolon de yanî çi dibê dibê zik êş dibê qebit çi war çê dibê yanî. Çi war çê dibê herekiya em bêjin motility yanî herekiya yan yan kolon bi şekla em herekiyayê itirabatê yê çê dibin. Yanî çilo yanî ne kutle heye ne qerhe heye tenzîrê çêkê jî tê bînê ne iltihab heye ne kutle heye ne qerhe goştê zêde nîne meselen em bêjin weke namiyata tişkî tu nabînê tê bînê kolon bi xwe paqij e bes asabê di hundir wê kolon de ew asab hereka wa weke dibêjin ne munezem tê Fajbol û fedala jî û dest ava mezin jî ne munezem derdikevî. Yanî çi jê em bi erebî bê sû tewezze gazat. Yanî ne ne gazat zêde dibin welakin gazat ne munezem in. Yanî meselen kolonê rastî hemû tecemû dibin vir de yan di kolonê çepê de. Ji bo hinek tên cem me kolon esebî dibêjin wela ev dihizim zikê doktor zikê morimî ye. Kutlek li vir heye. Bi xwe ne kutle ye. Qurçikeke tenê Qurçikeke gaz cemî yê di qurçikê de zêde bûye piv daye ew der tu dibêjî belkî kutle ye. Tu reheş xwe têne ser te got nîşaneyê dixtor dibînî. Çi çi xuya dikê nexweşiyê de cem nexweş? Di fehsa serîrî de em tişkî nabîn bi rastî. Mumkin e bes em jê bi erebî bi îlam. Yanî wadê em distê xwe dên ser distê wa piçkî ser zikê wa piçkî zikê wa têşê. Wekî dî bi şekl am gerek nexweşiyê me normal be ji aliya fehsê ve. Illa ku mişkileke dî hebê nexweşiyeke dî murafiq hebê ji xenî cîhaz wê weke dibêje eradê wê derkevin elametê wê derkevin. Bes bi şekl am nexweşiyê me belkî zîîf bê û belkî qelew bê. Her tiştî tê zîîf war çêdibê, qelew war çêdibê, li jina dixê, li zilama dixê bêhtir di emrê biçûk dest pê dike. Yanî yekî bi emrî 6 sal bê nûka nefxe pê çê û bê serê sê heyvan em nikarin bêjin korona hebe. Heta em tenzîrê çê nekin. Tiştê dî belkî pê re. A piş belkî belkî pence şêr bê. Tayînê ser pirsan û kîşa temenî dest pê dike. Kîjan temenî bi şekil am temenê biçûk. Yanî nexweşê kolon asayî bil adî emrî wî heta niha hinek nizanin cem zaroka dixî. Zarokê çar û pênc û şeş salî dixî. Tiştekî balkêş e. Cem zarok xwe jî belkî Gelkî functional tê êşa wezîfî tê. Yanî nefsî tê kolon asabî. Gelek xasan ê bavê wa bi dayika wa re hebê. Çê bi vî emrî çê dibê heta emrê xortanî 20 sih 40 û lo. Ema ku emr bû şêst û heftê û nûka ev ara derket yanî bi rastî ev tirsek metirsiyarî heye ew penceşêr. Penceşêr bê yan tiştekî dî bê rutûc bê ew ey tişt bê yanî. Tu re tu ev nîşaneyê bi cem nexweş tiştek xuya nakî bê di kontrola dixtor tiştek pêr xuya Tiştek dernakeve. Tu ev nakî ev di nexweşî her tim heye yan cara kêm dike zêde dike cem nexweş. Tu got şeş heyva lazim e cem nexweş hebî. Yanî şeş heyva ew gazin hene yan ew gaz caran çûn tên. Divê zêdî sê cara weriyê de zêdî sê noba şeş heyva de werî. Bes bi şekl am ev nexweş yanî em sê em şeş hîva dikine weka pîvane ev pîvane bes bi şekl am pêr dimênî. Yanî kolon asabî ku doktor jêr teşxîs kir û teşxîsa doktor rast bî ev nexweşî fi'len nexweş re hebî. Ev nexweşî yanî wê heta heta jiyana xwe dawiya jiyana xwe wê erad pê re hebin. Vêce bes di stî wî de dimênî. Ku hey xwe biparêzê ji xwarina û şîretê doktor pêk bînî û dermanê xwe bixwê belkî çend sala ji bîra kê nexweşiyê. Bes eno bi terkayî bikê nîhaîyen nîne. Halîyen li gor ilmê 2026 heta niha nîne eno terkawî yekserî bikê yanî. Doktor nexweş tu got ev nexweşî ti bandorayê ser qelewbûna yî nîne. Qelewbûn, zehîfbûn yanî li xwe kêm nakin nexweşiyê kolon. Niha ê qelew bê, niha yekî nexweş ku kolon esayî pê re bê û qelewî jî hebê ez şîreta dimê ez bê xwe kêm ke, wezna xwe kêm ke, xwe zehîf bike wê fêde lê kî. Bes bi xwe nexweşî xwe yê kêm nake. Ne mena wê nexweşî nexweşiya qelewa ye. Niha gelek ji wan zehîf in û bi wan re ye nexweşî. Li her weznî dixî. Bes nexweş li xwe kêm nake yanî ji vê nexweşiyê li xwe kêm nake. Ji vê nexweşiyê bi xwe ne ne li xwe kêm dikî. Ne xwînê di dest avayî mezin de divê xwîn nebî. Divê zeîf nebî û divê herat neyê serî. Û ev hemû û divê ji xew jî nerabê ji êşa. Êşa ku wî ji xew re. Ev jî kişe berkêş ne yanî ev pîvanê hej divê hebin. Ev pîvanê divê hebin ku wî êş wî ji xew rakir ev ne kolon asabî ye. Nexweşîke dî ye. Tu nabêjî min ên ev nexweş hate cem me ev gaznî wî nakêne û me kontrol kir çi test jê re lazim in testê xwînê Îko de di tîşkê de çi ware xuya kê? Piştî fehsa serîrî ekîd îko divê. Yanî weke dibêje tixtoriya nû, meayirê nû yê alemî, ey elem betnî ew înzîac ew ey tişt mesela zikçûn çêbibê ew qebid wa mubaşer divê îko çêbibê. Îko divê yek çêbibê îcbarî û ya di duwa divê taqîgeh jî hebê. Ji bo çi? Ne ji bo vê nexweşiyê bi xwe. Ji bo em şebîhatê wê nefîkin. Leno ev nexweşî. Tiştine dî hebin yanî. A, leno gelek yanî ême dihme niha tixtoriyê tu bigerî belkî bîst sih nexweşî hene nefsa eradê kolon asabî dî. Ê tu nikarî cih de navê nexweş bikî kolon asabî. Tê va yanî tê ji exlebê wa ekidê. Got ji hemû wan ekidê jî evê xetîr û ê esasî. Tê ji wa ekidê got hît ew nebin tu navê dikî kolon asabî. Tu niha tu nexweşiyê me gotê ji bo nexweş gaza neke. Nexweşiyê gotê heta kolon asabî jî bê kolonê ji nexweşiya ji mijî divê Lê pirsê kontrolê taqîgehê jêr çêkê, testa çêkê, îko jêr çêkê. Ji bo zarokê ke çendî hebin newne veşartin pê. A ji bo newne veşartin. To re wekî îko de çi çi war xwe dike tîko de wala îkoya normal e. Wala ser îko tişta xuya nake bes can em gazata gelkî dibînin. Yanî em bêjin ha yanî xorînî jî tên îko divê xorînî bê ji bo ino gazat çênebin. Gazat teyî dihêle Tevlo jî ke Tevlo li xorînê jî gazat hene tê bînê te xweşik kezeb nedî te binkiryas nedî ji gazatê zêde. Mucerred em tişkî wilo dibînin yanî. Tor de ew di CT scan de renîn MR çi CT scan de tanzîra kolonê de gerek yek tişkî nebînê illa ku vêca ku nexweşîke dî hebê ji xeynî kolon asibê ev jî bê wêka dî ji bi hev re hatibin. Tor hema te behsa tanzîrê kir ew laparoskopî ew ji kê re pêwîst e ji ev nexweşî halo? Niha cema tanzîr du tişt hene yan divê emir mezin bê yekî bi emir mezin û eradî weke kolon asabî bin Divê tenzîrê çêkê. Tenzîra kolon çêkê carekê eqele şî. Tu carekê dizan bê ne ne penceşêr in, ne ritûc in, ne tişkî weke dibêjê giring e, tu dibêjî xilas kolon esab. Ya di duwa divê rayat humr hebe mesela red flag em jê dibêjin. Ev nakê ne xas e bi emir. Heta ku biçûk jî bin ev rayat yek ji wa hebe tenzîr jê dê. Weke çi meselen weke dest ava nexweş xwîn nav de bê. Xasten ku xwîn mexlût bê. Yanî ku di nav ava mezin di nav pîsiyê bi xwe de bê. Yan duwa ku eradê kolon hebin û nexweş li xwe şikandibê. Zêdî serê 105 wezna xwe axir şeşeyv. Teban ku ne wî himiyê çêkiribê ha divê ji ber xwe ve weznayî dakeve ne meqsûd bê ev tişt. Wilo jî em tenzîrê çêdikin. Ya siya cana rayet himr di mexberiyata bi xwe de ne. Yanî em ji bo lom taqîgehê çêdikin. Ji bo mêzê ka ev nexweş pêwîstî tenzîrê were na. Yanî em bînin wela weznayî daneketiye û dest ava mezin xwe nîne welakin hedîdî wî nazil e. Yanî xor çê nabî hestnê wî daketî. Xwînayê kêm. Te bîna xwînayê kêm e bes çi xwîna ya veşartî nav dest ava mezin ne eno xwîna zahir. Ha tu roneke ev jî kê nîşan ke vakêşa. Yani xweş belkî werê nav dest ava de xwînê nebînî bes di teqîkê di mixberê de xuya. A di mixberê de xuya dikê xwîneka weke bijê veşartî ye mixfî. Tu ma tu êgo tu go ev nîşanên êgo nîşanê ê wilo metirsî xwe kêm kê xwînê bavêjê yan temenî mezin Temenî mezin û erad ne nû. Tenzîr kolon çêkê kolonoskopî çêkê. Tora ji barê xwe banî ve lazim e ji kê tenzîr ji were endoskopî ya ya me'dî wa. Carna em wê jî dixwazin. Ev kengî jin halê de wextê kolon esebî zikçûn bê. Tê me got tewe destpêka rojname de no kolon esebî carna zikçûn e û carna qebd e û carna nefxe û lo wextê desavayê gelkî zikçûn bê wî çaxî bi rastî carna em diçikin bi su imtisas. Da zulaqî ala re'siha da zulaqî eşher enwaê su imtisas e. Em bi wê şikih dikin ew nakê divê ti xez'a bi riya tenzîra me'dê çêkî. Tê gihê efec Isney eşer û tê xizayê jê bê. Ew jî carna weke dibêje şaş bê neqa doktor ji neqeba bê neqeba korona sedê şaş. Tu niha mêne ser tiştê te pêşî jî got pêşiya xelekê te got te got ev nexweşî bi xwe jî natirsin bes em tirsin nexweşiyê ê got şibihnê de. Rast. Em dixwazin hinekî behsa navbera wa wa nexweşiyê ev te gotiya penceşêra kolon yan. Nexweşiyê kulbûna kolon yan ê me'dê wan nake. Dixwazin kî navbera de jî kî tişma berfireh bêjî. Em cudabûnekî bikin neqeba vê nexweşiya selîm de û neqeba nexweşiyê ku weke bêjî metirsiya we. Penceşêra kolon bil adî derket ava mezin belkî xwîn dikeve nav de. Yan çê dibe yan çê nabe taban. Carna nexweş li xwe dişkênî. Weke dibêjî eradî wî gelekî mutereqî bi erebî. Mutereqî çawa yanî zêde dikî. Yanî berî dehî va mesen hecma kolon hatî sivik bû hin bi hin xirabtir dibî. Nexweşî xirabtir dibî, kemaxtir dibî. Min ji bîr nekin û êşayê min hoş xew dirakî. Mirov ji xew dirakî. Nexweşa penceşêra kolon ne wek kolon esebî ye. Kolon esebî nexweş xew narakî. Ev nuqta cewherî ye bi rastî. Û nexweşiyê dî jî weke em bijîn da zûlaqî ew jî weznê dadixî. Ew jî tehlîla de hesin dadikevî. Yanî muşîratê iltîhabî zêde dibin carina. Weke dibêjî zikçûnayî zêde ye. Niha kolon esebî gih zikçûn e, gih dibe qebz, wilo dibe. Cuda ye. Weke dibêjî navbera we de çê dibe, weke dibêjî tenawub çê bes. Ev nakê gelkî ishal xurt tê û dihnî tê ishala wê. Dihnî tê gelekî yanî mumeyez in sîfatê wê. Û çî dî jî niha xidê jî niha wilo çê dike. Mesela xidê, şekir. Xidê jî ku zêde bişixulê fert neşat em jê dibêjin. Ew jî eradê xidê tên. Xwarin ber wa de dimênê, çavê wa beloq dibin, destê wa ricif dikeve tê de, zîf bin gelkî. Yanî bi şekil am cudabûn heye û carna cudabûn nîne tehlîla xuya dike. Tu te got jî ki bi piştî te got carna jî ev nexweşî dişibe nexweşiya ya xêran dil bi xwe jî kê. Hinek jê sînga wa têşê madê wa zer dibe sînga wa têşê ew şo yekê ji hevdu wana kê cuda kê. Niha got nexweş û carna hecma kolon esebî çilo tê weka te gotî sînga wa têşê. Weke dibêjê û dibêjin wela ba ketiye sînga min de. Vî mustelehê ha dibêjin. Wela sînga me ez midayîq min jê ez aciz im. Yan hinek dibêjin weka nexizekê ye, tiştekî kebis heye, şewt heye. Ev nakê gelekî çê dibe û gelek çina ambulansê û derdikeve ne ne ji dil. Bi rastî cudabûn di wê deqê de em nikarin em behsa kolon bikin ne wextê wê ye ji ber ku tiştekî weke dibêjê acil e. Divê em tiştê ku em jê ditirsin lê huwê dil. Divê em wê biektin. Em di îsafê de em nikarin cudabûnekê bikin bes em karin biektin ji dil. Yanî çiyekî wilo were heta ku em zanin kolon esebî ye jî were kebis ser sînga wî biçikî dilî bixelê yanî distî bitebzin bera textît çêbê textît mutewefir e û cem me meşafiyê weke bijê ê hikûmî ji dil û çav jî cem me heye wê xasa ne yanî weke bijê cem me ferahbûn heye di vê mecalê de textîta dil divê çêkê û weke bijê xemarê dil çêbike ku normal bin vî çaxî em karin vê cem munaqeşe bikin belkî ji kolon bê. Ramazan tu nexweş got gazinek gazin sîngê kir çi nabê ji kolon dê dê ji dilê xwe bak. Divê here cem doktor ambulans. Divê nekê ji xwe dil çav heye nexweşxane çêtir e wilo çêtir e. Tu nakê ev nexweşî pêşeroja wê çawa ye nexweşî çi war çê dibe xwe derman nekî ev nexweşî naçê kêm nabê wê tiştekî pîs bê kîrê xerab bê kîrekê yan na. Ev nexweşî bi şekil am nabê tiştekî pîs nabê penceşêr û nehewlî. Bes nexweş bi xwe ku li xwe nemqate bê, life style cem wî gelkî pîs e. Yanî new'iyet heyat. Wê jiyana xwe ne bi xweşî derbas kê. Yanî wê keabe lêxê. Ev yek. Ya di duwa karê xwe karê xwe nikarê pêk bînê. Karê malê jî û karê ji dervî malê. Nikarê xweşik pêk bînê. Em ê bêjin gelek înzîaca. Ev înzîaca tê hedmî bi xwe. Niha me got avê jê mentiqa sîngê. Wê tirs war çêbê. Dibê weke wiswasê. Ev bi xwe ev kolon esebî gotine ino ehem sebeb ji esbabê wiswasê ye. Yani meşakil wê wî Mekene xwe şekek ser doktor em nakêne. Ê bi heroç ser doktor. A eywa gelek hene heroç ev xwe kolon esebî bi xwe wiswasê çêdikî. Ev xwe wiswasê çêdikî û gelek meşakil çêdikî. Ji xeynî ino ev eradê nexweşê pêr çêbin yani her car. Yani tu ji xwe dixwaz bêjî nexweşî bêjî ino ev nexweşî nexweşî ke rastî ye heqîqî yani. Heqîqî. Ê caran dibêjin nexweşî çek teve nîne. Na herê. Bes kolon mêjî nexweşî ke nexweşiya. Tamam. Ti carî em nabêjin tiştek nexweş neyne bes em bêjin inu kolon asabî. Ev nexweşiya te nas. Belkî em bêjin inu nefsî dora xwe dilîzê roleka wê heye bes em nabêjin ne nexweşî nexweş e. Atron hate hate ya duroniya ya nefsî. Ev çê dibe dorayê ser vê nexweşî heye. Niha bi şekil am nefsî isbat ilmî çêbûye yanî nexweşê kolon asabî dîrasat ji derve ser wa çêkirine isbat bûye û nexweş bi xwe jî zanê. Niha nexweş diktorê nefsa xwe ye ew bi xwe zanê roja ku aciz bibê Problemeke wî hebe ser asta malê ji dervî malê ew dibînê bi xwe bêje va ez qeherî me fehseke min heye muqabelek imtîhanek tiştek mîm îro va kolonêm va ez şenicî ez kêm me xisa û qolinc Ne sazkarim îro. Ne sazkarim îro fa isbat bû eno ev newaqilê esebî ev hormonatê şidê çi ifraz bê adrenalîn kortîzon ev hemû dora xwe dilîzin çi de şaşbûnê de ser asta asaba asaba her dikin îstîsara çêdibê Fa ew gaza tecemû dibê û nema xweşik derdikevin. Tu navêne beşê vêca çareseriya vê nexweşî. Ev nexweşî çareseriya wê çi ye? Em ê dest pê bikin pêşîka berî dermana, çi şîreta ek li wat dikî ji bo jiyana wî nake rojana û piştî me behsa dermana bikin. Em bêjin ser asta nexweş muhimtir e ji aliyê diktor jî. Em bêjin sêr bê îlacê destê we de ye. Temam. Destê nexweş xwe de ye. Destê nexweş xwe de ye. Ya ewil divê were ser dixtor biekdê nexweşiya kolon ya mejî ye. Xwe metirsiyarê de nehêle. Nexweşiyê nas kê pêşî. Nexweşiya xwe nas kê ev ewil. Wextê nexweşiya xwe nas kî em yê teminîn. Mê bêjin te ev nexweşiya te nabê penceşêr, nexweşiya te filan nexweşî ye. Ji cem xwe nebêjî kolon esebî mirin. Ha nexweş têne îyadam, merheba doktor ez kolon esebî mirin. Kî gotiye te? Ez dibêjim. Te çilo te ji xwe re şexsanî kolon esebî? Te nizanî bê sih nexweşî hene wek kolon esebî ne. Fe divê teşxîseka mezbût ev ya yekemîn em deynin. Ya duwa em ez weke lîstekê ji we re hazir dikim. Ji xwe min digot belkî ez bi teb'ê nim ji nexweşa re. Yanî mercalê dinivîsin bi rastî em dirawestin di vî tiştî de. Em ê ji we re em ê tişta ser pelekî rûpelekî em ê tîbae kin ji we re. Ino çi jê erdê ser çar asta em kar dikin. Ya ewilî sporê vê çêkin ya duwa dûrî dermanê ne lazim bikevin. Niha me destpêka rûniştinê me got musekînat wa ew jî gelkî hacimê tênin. Ya siya me got wû tewettur ew jî em weka şîret nadine we çilo tewettura xwe kêm kin. Ya çara em bêjin ser asta xwarinê. Em weka dibêjin çilo dibêjin wa çi bixwin û çi nexwin û û bi nîhayê xwarin bi xwe nexweş zanê bê çi xwarin te'dilê dike yanî himya kolon esebî şexsî ye. Nexweş in hene ji min dibêjin ez ser xiyara aciz im. Yani belkî nexwe nevera xweş xweş kî noke ev Erê niha xiyar dibêjin ebeden kolon esebî neherdênî bes nexweş in hene tiştine wilo xas wa aciz dikin. Ev xwe tiştê ku marûf in û nexweşa aciz dike gaziyat in yanî kola, meşrûbat taqa, xwarina bi zeytê qelandî, xwarina amadekirî di xwaringeha de Şekil em nanê spî, em nanê spî tev lo qaşûla genim tê dine nîne yanî nanekî weke bê qaşûl e. Ji bo lo em ji wan bên xalê bixwe. Nanê esmer. Em dibêjin de nanê siyahî. Yê siyahî pîs e. Dibê jehr nava roviyê wa dibê dixemirê. Em ji wan bêjin nanên xalê bistêne. Nan kêm ke, meşa xwe zêde ke, şîva dereng nexwe. Bi şekil em yanî şîret ne gelek a dine wan. Tu ev nakî henek û nexweş çareser bê bes va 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 şitê kirê dikê, va şit û xwarinê wan. Heye. Heye bes ino ne çareserî ke nîhayî. Kingî şîretê xwe pêk nanîn wê dîsa lê vegerî. Eno mihalat nihê min nedîtine bi rastî eno eno nexweşî ji ber xwe ve jê herê bê bê tiştek yanî ji ber xwe ve. Tu me niha beşê dî ji çareseriyê derman. Derman çi dine werakî? Derman em nexweş erediyên dielkin. Çilo yanî erediyên her kê li gor êşa bî. Te yek nexweşek heye bi zikçûnê tê, yek heye bi qebzê tê, imsakê tê, yek heye bi nefxê tê, yek heye bi êşa zik tê. Her kê wê vê çareseriyê ji şiklek bê. Niha ke mîsal mînakê em bidin ê werê meselen qebd pê re bê bêjî ez dernakem derketina min hişka em elyafa dine wa. Taban wek te gotî berî em şîretê xîzayê wan newa û kedewa em elyafa dinawa meselen em bijnewa. Hinek tên em zanin bê ser asta nefsî gelkî stres gelek cem wa heye. Ev mumkin e mihtacî pêwîstî dermanê nefsî ê sivik bin taban. Ne ev dermanê ku idmanê bi war çêkin te'dil wa nakin yanî. Û hinek mudateşen cem dinawa. Hinek hene hinek hebê fehmê ez hebê fehmê nadim doktor hene hebê fehmê didin. Ê me meselen sîmîtîkon dim tiştên hene derman ser mistewa nefxê dişixulin. Nefxê wa kêm dikin meselen a. Şekiran dermanek yine dermanek ev derman êşa kolonê vîjî rehet ke hilênî. Na ev şixulê Facebook e. Wextê ma huwa afdal dewa li kolon asabî. Ev şixulê tîcarî ye. Nîne afdal dewa. Wê doktor nexweş re rûnê wê zanî ka çi afdal dewa e. Biz nexweş. Dermanê nexweşa ew xwe xwe. Hûn ham nuke nuqta jî ez ê zêde kim ser vê rûn ji bo xelk fêde kin. Isbat bû eno teemmul gelekî dora xwe dilîzê teemmul eno çi de Eno asabê kolon weke dibêjê tewasil neqeba me jî kolon. Hinekî bihedinê. Eno hinekî bihedinê eno efkar ji me jî tên hemû. Eno ew ji niha ê dînê wan misilmanti dibêjin yoga ne dibêjin yoga çêdikin. Ê me cema li mêj heye. Li siba dibin û ew jî weke bêjin xuşû çêdibê. Yanî her kê li gor dînê xwe her kê li gor adetê xwe ne. Çiqas terkîz hebe. Bihedinê çêtir. Bikeve herê cewekî xwezayî de bê. Yanî bikeve tebîa de gelkî rûnê tewasil neqeba wî tebîa de bê fêda wê heye. Min jake evê ku vekî dixwînin jî kê mutalaeyê bikin, xwendê bikin ew jî. Xwendin ê eşaba gelkî divexwin, ê gelkî çine gunda, çine çola, meşê zêde dikin. Weke dibêjê gelkî ew. Civata bigerin. Civata bigerin gelkî fêda we dibê. Tu ev nakî derman heta kingî dê wan kî derman? Niha ev ji xwe ev weke dibêjê bûwe pirsgirêk. Doktor in hene sê heyva din, doktor in hene heyvekî din. Hinek hene xwe ji nexweş weke dibêjê serê xwe vala dikin ji nexweş. Dibêje here heta hetayê. Ez ne yanî tiştekî di kitêba de sabit nîne. Heta hetayê jî nîne. Heta çima çimkî nexweşî heta hetayê bes hero nexweşî nîne. Yanî ev bijim ku niha yek nexweş dermanê bidê heta hetayê. Ji ber ku heyomî hecme nîne. Pirsgirêkê derman bi xwe jî hene. Yanî ê carna heyvekî dima derman li gor hala nexweş. Piştre ez dibêjim bes şîretê min pêk bîne. Dûvre dibêjim doktor ez rehet bûme. Ez dibêjim derman bisekinîne bes vê çi şîretê min bînî. Kengî te şîretê min xera kir dîsa te ê cem tê bê va ez dîsa aciz bûme vêce. Vê dîsa derman bixwe. Tu ev nexweşî heke tê ji min dîsa min got min got derman xwe derman jî neke tu navbera wê penceşêrê de tişek nîne. Têkilî nabe penceşêr. Na nabe penceşêr nexweşî bi xwe nabe penceşêr. Tu çi kê xwe parêzî ji vê nexweşî. Ke parastin wela bi rastî yek nikarî xwe parêzê serê 100%. Me niha çimkî li ewelayê me gotî amilekî wîrasî heye. Ne? Fa ev amilê wîrasî ne distê mirov de. Luaxê luaxê. Yani cem bavê min diya min ne distê me de ye. Li luaxê luaxê. Bes bêje çawa ye? Niha wîraset weke tu zanî doktor xwîn e, sibxiyat in û wîraset yani ser sibxiyat e mihemele di nav xelayê cism de ev sibxiyat û elîlat in cewar bêjin. Fa ev nexê ku mesela wîraset cem dayikê hat zaroka re. Wê kolon esebî di xwîna wa de bê nexweşî. Bes belkî nexweşî dernekevê kengî derdikevê ku amilekî nefsî çêbû. Fetrekê dûrî mal ket, xwarina xwe guhert, gelkî îtîmad ser xwarina amadekirî kir. Fe belkî nexweşek hebe weke bijî nexweşî di xwînayî de be bes ew li xwe miqate bû derneketî. Yanî her wê di xwînayî de bû bes arad derneket. Fe pê nahesê heta hetayê û dernakevî. Tor ev nexweşî ti girêdanê hebe nexweşiya vê ku mijandina roviya kêm e bi erebî dijin sul îmtîsas. Xwedê ke girêdan niha ferediyat in. Tişkî mueked nîne dibêjin belkî girêdan hebe ino ê gosu îmtîsas bi ware bê ev nexweşî jî bi ware çêdibê. Bes ji xeynî girêdanê jî eradê wa wek hevdû ne. Yanî şaşbûn çêdibê bêhtir ji girêdanê şaşbûn neqeba wa çêdibê. Gelek cara dibê kolon asibî yê doktor derdikeve su îmtîsas. Ev şekê ne cudahî xine bera we de. Wek me gotî destpêkê de di su îmtîsas weznê dadixê, hesin û hedîd dadixê, xudab dadixê, zikçûna dihinî çêdikê bes carna ev tişt hemû nîn. Ne bi teqa ne bi tehalîla bê dernakeve cudabûn. Û pêwîst e yek ji we nexweşiya te ku carna xuza ji we re çêkin ew biopsî. Xuza erê got şeka me su îmtîsas bikevê em ê biopsî çêkin yan got şeka me penceşêrekî bikevê em kutlekê bînin dîsa biopsî jê bin. Yan îltîhabeke kolon wek daekron, îltîhab kolon qerhî Ev jî biopsiyê xuya dike. Tenzîr û biopsî. Ma doxtorê tenzîrê çi dike pêre biopsî çêke rotînî. Rotînî got tiştekî heka tiştekî bibînî wê jê biopsî bê. Doktor got ev biopsiya ya ya nexweşiya kolonî ya me jî biopsiya jî normal e tiştekî ne. A bil'adê gelek çê dibê carna nexweş wek te gotî wiswas wa pêre ew dawê li tixtor dike. Gotê tenzîrê endoskopî ji min çêneke ez nabêjim kolon ez vê ji min çêke. Doktor weke dibêjê bîna ser rexbeta wî carna em bes hicûlo nakim. Ême weke dibêjê em ne tiştekî difiroşin ev dixtorî reya doktor divê ser maîrê ilmî dimeşim. Bes carna nexweş bi xwe got tenzîrê çênekê te'del jiyana wî tê. Narazê bi şevê dibê ille dibê ez ev te'del got cêr çênekê te'del jiyana wî. Guman seyden belkî tiştekî de ma herê bêjê ne wilo mênî heta heta divê cêr çêkî em cêr çêkin ji bo wî bitaminin û derdikevê normal. Em pêş wî dikin bêva normal e. Tu niha bi giştî na behsa kolon giştî dikin. Çilo çi nexweşî ji bo nexweşiyê kolon giştî çi tişt heye ku baş e xwe biparêzî ji aliyê xwarinê ve ji aliyê sporê ve ji bo nexweşiyê kolon giştî? Ez ê ji bo nexweşiyê kolon dim û cîhazê hirsê tev cîhaz ladmî me îtîbar ez doktorê cîhaz ladmî me. Şekl am çend şîret na bidin ji bo yek dûrî penceşêrê kebid bikevê ewram il kebid ewram il midê ewram il kolon şekl am Heta ji xelkê werê xwarin. Berê çima em ê bav û kalkê me wa ê berê zû bi zû êşê cewdik nediketin ê medê wa çima ev xwarinê pîsê vî zemanî nebûn. Ez bêjim wa xelkê daîmen xwarinê amadekirî. Ev xwarinê em ê bêjin ev ê muelebat temam xwarinê cahiz û qelandî bi zeytê û ev nîzamê fast food. Ev ê nû derketî hemû ne baş e. Kola û xwarina cahiz gelkî pîs e. Dûrî va tişta ku heya ji were û çixare teban û heta ji we werê bere xwarina we xwezayî bê û tebîî bê û meş divê hebê. Daîmen ku mirov avê zêde vexwê û zêde bimeşê û dermanê nelazim nevexwê. Ser misewa derman e. Bi şekil am wê tiştê ser xwe kê. Vêca ku Xwedê nexweşî şand ev ji ba Xwedê ye. Bes ku distê mirov tê de bê distê yekî tê de ye. Yanî bixwazin distê xwe ji meselê derxin mesela nexweşî dûrî dermanê nelazim bikevin û meşrûbatê kuhûlî û tedxîn û ev gaziyat û tiştê şekir tê de û xwarinê cahiz kêm kin û meşa xwe zêde kin. Bi şekil am ev in şîretên min ji wan re bi kul îxtîsar ji cihazan mêr. Tor vî beşê du em ê hinek rastî vê carê pirs hingî hevalên min pirs bikirin û civatê de û ser Facebooka pirs ji ber tên ser nexweşiya koronavirusê nexweşîke gelekî ya belkî ya hersê belkî nexweşiya gelek ji wan van nexweşî ne. Ev nexweşî girêdanayê ne ke ew çî bi girêdanayê bi çixarê û ergîlê were. Ev nexweşî isbat bû ilmiyen girêdanayê bi çixarê û ergîlê heye. Ergîlê ji xwe madeke gelek gaza tê de ne tamam ergîlê yanî kemiya gaziyata hê bêhtir e ji çixarê. Û heta nîkotînayê jî gelekî bêhtir e. Niza dibê her serek ergîlê nizam çend çixare dike gelek dike yanî. Ji aliyê gazata ve tê hewayê dibel'ênî. Ê çixarê ve ya îbtîla hewa çêdibê. Ew hewa zêde ya diqurpênê jî hemû dikeve kolon de ev yek. Û ya duwa nîkotîna tê de bi xwe ew bi xwe jî weke dibêjê gelekî te'del cîhaza dimî dike. Ji aliyê ino irtîxa merî çêdike ê hemûda pê re bê newba hemûda tênî. Û ji aliyê ve ê isr hedim pê re bê jî. Giranbûnê mîdeyê çêdikî û qerha jî dihêlê ku zû bi zû rihet nebî ser dermana û hecma kolon esabî çêdibî. Yani dê ew nekî ya baş dev ji xarê berdê û dev jê dikî. Xwedê ya baş dev jê berdê. Ez bîm cara nexweş gelkî ez bêjimê dev jê berde ez naxwazim nexweşa aciz bikim. Nexweşî me heme yanî nefsî bi wan e. Girêdayîne pêve gelkî girêdayîne pêve ez naxwazim bêje nefsîya wa jî aciz bî ew weke hecme ê wa. Ez bêjim wa kêm bikin. Belkî nema werê cem te jî. Nema werê cem min jî. Ez bêjimê de kêm bike tu karibê terk bikî çêtir e. Yanî Kêm bikê çê dibe yanî ew jî. Tirkiya dixtor û dixtara Tirkiya çarê Ez diplomasî me gelkî nexweşa. Tu ne ya dua hinek jî gelek behsa biharata wa dikin. Biharata û dermanê germ û îsota wa. Bişekil am tewabil em bêjin ke tewabil hemû qenc in ji kolon esebî re. Weke bêjin gijnîj, kizbera, kirkim hemû baş in. Me eda ya tûj. Ya tûj gelekî carna ew jî ne ne hemû nexweş. Divê nexweş ser xwe biceribênî. Got dît te'delê tê kolonî hecme tê vê bisekinênê. Dît te'del kolonî nake karê bixwî. Tu mişkile cem. Baharat û gayê ji kolon baş. Ji aliyê kolon esabî ve. Bes wekî dît ne'na cem heye geyaka ne'na ev hemûda cem gelek hat herdinê xelk pê nizanê. Ne'na hişk jî û ya ya frêş jî. Ew Belkî ne baş bû. Ne baş ji bo hemûdayê ne ji bo kolon esabî. Tu mê ev ya dê behs dikin kola. Kola û ev Kola jî kola jî madeka sukeriyat gelek di nav de ne. Ewelen bedanên çêdikî. Ya duwa kola bi xwe tê gaz dixin nav de. Gaza karbon nav de. Ew jî gazeke û gazeke de medğûta. Medğûta gelekî pê. Ew jî weke dibêje gaziyata zêde dike kolon de wê hecma kolon esabî ê. Û heta mewadên fosfor di nav de te derhastû awa jî dike bi şekil am yani. Dormê ne pirsa qehwê û çayê. Niha qehwe bi şekil am gelkî baş e cîhazê hersê re. Mudîrasat hene. Ji aliyê kebid ve Kebid duhnî gelkî baş e, va duhunatê kebid bê û heta ê teleyîf bi ware bê, amil ustralî, teşemû ji ware tev baş e. Û heta dibêjin ji bo siheta dil, ji bo tenzîma dextê. Yanî qehwe bi şekil am edeke mufîd e bes şertekî wê heye divê zêde nebe. Ku zêde bû te'dil cîhaz hebû. Çend fincanê karî vexwe rojê? Ê bi xwedî tişkî sabit nîne. Ê ez bi xwe dibêjim wa du fincan e û ez direkizêm û sibihî bêne êvarî. Teyit êvarî hemûdayê çêdike yanî. Navkaya razî jî. A ninka ra ereq çêdike hemûda çêdike. Hinek dibê wela ez vexwim ereq mir çênabe. Ne cem her mirov şexsekê ye bi rastî. Ev yek û ji bo kolon esebî zêdebûnayê ne baş e. Zêdebûnayê ne baş e ser mistewa esabê. Heta dua du fincan Du fincan baş e û xwezka fetra sibihî bê. Û çayê? Û çayê bi şekil am qenc e. Çayê madeke ne mudurre êm zûlo dibînin bes ille pîrek pîrek hesren ê fiqirdem bi warbê ewez hedîd em bêjina çayê piştî xwarinê nexwe ille piştê bi du saeta. Bes bi şekil am cem zilama weke dibêjê tu mişkilê wê nîne goz nebû negiha hedekî zêde. Tu min ser tiştê ji şîr derdikevin weke şîr, panîr, mast. Niha mast efdel madde, muntecatê muşteqatê şîr efdel yek mast e. Çima probiyotîk di nav de, bakterya nav di nav de. Mast û panîr jî sax e mast. Mast a û tirş e yanî a mikrobê qenc tê de ne. Ev probiyotîk nefsa wa mîkroba ye. Ev hebê probiyotîk ji mast dikişê nefsa wa yanî. Fa mast gelkî baş e. Ev yek. Illa vêce tiştek heye ê ku hesasiya şîr pê re bê. Yanî em bêjin ewez laktaz ev jî nexweşiyeke mişkile weke kolon esabî. Ev nexweşiyeke dî pê re bê. Pê re vêce dibêjin em mast xwe em dinefixin. Ê ku kolon esabî ba nedinefixîn ji mast. Ew bîkûn hesasiya şîr ware dê doktor bişexsînê. Bes bi şekil am ev mewad baş in şîr carna nefixê çêdikê. Şîr bi zat nexweşiyê kolon esabî em zêde nakin illa sibihî em didinê de. Tu berî berî mijar mijar xwarin kedî te got mast mikrob jî tê de mikrobê ê baş yanî ew laktobasilusek jî wana kewale dijî usaret lebenî. Hay caran nexweş bi xwe mikroba jî dina nekir ha derket bergek bi mikrob tê de. Ha berika dina wa cîlê jî tên heb jî tên evê got gelkî bi tesemum dikevin nexweşê min dima ê kolon asabî ê gelkî weke bijin nexweş zanibin mikrob yani cerasîme xwe dina. Cerasîme nafe'm dina wa berike dana. Xistina heb û berik dana wa. Ew jî beşek jî para çareseriya nexweş. Ew jî çareseriyê nûka ez dima vê fitrî. Tu mê nexwe ya tike ser fêkî sêv. Niha fêkî xelk dibêjin kil fikra wa şînkayî hemû qenc e ji korona. Na ne qenc e. Ne hemû. Bi şekil em fêkî havînê nêlgî baş in. Fêkiyê çile çêtir in ji korona. Fêkî havînê ji korona ne baş. Ji korona ne baş. Em ê mîsalkî din mesela petîx ê sor mesela em ê bêjin şebeş û te'lik petîxê zer her du bi rastî isbat bûn û ba korona esabî teheridên. Gelek ji we aciz bin nexweşê me. Heta ev mişmiş wa jî ne zêde bi rastî ew jî newbê teheridên. Niha bes cem e çi heye mesela sêv gelkî baş e, moz gelkî baş e, frêz. Ev ne ev fêkî bi şekil am gelkî baş in ji kolon esabî re. Bi şekil am yanî fewake heseb new'ê wê dimînî. Û şînkayî? Şînkayî bi şekil am hemû qenc e ji kolon esabî re. Me bêjin ev geyakê ku biharê derdikeve ê erdê ev ê çêdikin îsotê şêrîn, sebanix gelkî bes niha belkî niha em vê em vê ştexalê dibêjin nexweş in me ser weke dibêjê ser nê cî me bîn bê ev doktor ne rast dibêjê êm ez ad bim xeyara çima tu wilo dibêjî. Ê hemiye şexsî ye. Niha ez bêm ez iştixaliya min am e. Li gor ji bo vê nexweşî bes em li gor li gor nexweşa. Eywa niha iştixaliya min wek dîrasatê ilmî ne. Yanî exlebê nexweşî tên cem ez wilo ne. Bes belkî nexweşek ji wa bêjî kolon esabî cem ji sêva çêdibî. Ez nikarim cê bêjim. Bes me ne bê xalet anî bîra min ev xalek ke di di bijîşkiyê de em dibêjin em dê hunaka merda. وليس هناك امراض يعني بجشكي ده اما هر نخوشكي جدا نخوش يعني ارياب انا في نخوشي كورونا بس نخوشيا كولون جم ازاد نوك نخوشيا كولون جم گلستان نوك نخوشيا ايوه يعني هر هر کس کی جی نخوشي ناكي دیوانه دیت ده شو نخوش راست. تو همه این سر مثلا استايا درمان تو درمان نخوشك درمان ايه بو اشاب شتواس بيكتيني او چواكي وكان ده تنها باسكيلتي هبا تونك ev jî weke muadilekê ji min pirsgirêke bi rastî ino ev nexweşê me tên xasan evê dîsk. Timî ez wad kevne qirka hevde. Tên cem ve doktor wala dîsk mire min dermanê musekin xwariye û tê meda wê têşê yan qerhe heye yan mesela tê bêjî isr hedim çêbê yan hecma kolon tiyê hecma kolon bîkûn berê qebid pêre tê bînî nema derdikeve ji binî. Te çi xwariye mesela xaltî te çi xwariye wala hebê sîtamol min zêde kirine dîkiron min standiye. Ez bêjim wa dîsk te re bê heb valene rehet nakê. Pal li ser pişta xwe rehetiyê bide pişta xwe û hebê musekin nestîne. Tamam. Em bêjin wa mesela hebê musekin piştî xwarinê bistîne. Belkî bike bi bandora wê kêm bê ya tesîrayê selbî kêm bê ser me'dê û kolon. Yani çend şîret nadine û heya ji we bê kêm bikin. Bê textor weke bijê nexwin bi şekil am yani. Dermanê dil û şekir wa. Dermanê dil jî bi şekil am dermanê dextê gelkî weke dibêjê te'dê dikin û dermanê şekir jî te'dê dikin. Bes ew doktor vêce çi dikê? Doktorê mesela qelbiyê nivîsandiye. Divê tewasilîk neqeba doktorê cihazê hersê hebe doktorê dil hebe. Eno em carna em wek kitaba ji war çên û dermanê te gelkî qebid çêkirê. Dikarê vî dermanê xwe biguherî. Divê weke dibêjî Te gorek yek gulê werî bêhtir. A divê lê werî bêhtir. Ev jî niha dermanê nefsî qebdê çê dikin kolon asabî. Niha ez dermana ji te bêjim ê kolon asabî teherridên teqrîben sêr bê dermana. Dermanê asabî Çi derman ki heye belkî Dermanê nefsî çi dermanek belkî çêkê bes bêhtir dermanê ku vî çitî bi nav û deng û vî çitî çê dikin dermanê nefsî. Dermanê asabî ê sar'ê, dermanê keabê, dermanê hedîd, vîtamînat. Niha ji xwe ev jî weke dibêjî tiştekî merûf e di nav xelkê de xelkê me xastin keçikê bi emirê biçûk û xort. Vîtamînata gelkî distên bê mane. Bê wela ez sist im vîtamînata ji ber xwe bibê. Ev vîtamînat jî cana te'dil kolon asabî, te'dil merî dikê, meşakila çêdike gelekî. Dur pirsa wê dawî cem nexweşa ducanî ew çawa kin? Nexweşa kolon ya mêjî. Ya me jî niha bi şekil am yanî kolon asabî çareseriya wek me gotî ino ji cem nexweş tê û cem doktor tê yanî bi şekil am. Divê nexweş tê ser xwe bike, şîretê doktor pêk bêne û doktor jî dermanê minasib deynî û bi şekil am. Û esna el heml weke dibêjê weke dibêjê nefsa teamlayê esna xêr weqt el heml bes em dermana kêm dikin. Çi qedar kêmtir bin çê? Niha em bi rastî heml em newêrin zû zû dermana bidin. Xasatan her sê vê ewil xasatan êm bi şekil am nexweşa nexweşiya cihazê her sê hamil bî heta ji min tê ez dûrî dermana dikevim. Em heta sedî cimêr em derman nadim bi şekil am. Tu em dawiya vê programê dixwazin sê şîrete ji bo cihazê hirsê, sîstema hirsê hemûkî û ji bo kolon. Sê şîretê xweş dil nexweşa. Sê şîretê xweş. Şîreta ewil heta ji werê derman em ê ji we re dubare kin ji bo bikevê serê we de xweş. Derman bê doktor nestênin. We derman bê doktor stan jî zêde nekin. Mesela hebek. Te ne herê mesela sîtamol sê hîva ser hev bistenî ev şekla ev yek. Ya duwa ser sporê çêkin deymen. Û ya muteweffir û ya erzan meşe. Ez wan nanesihim ne pîrekê me carna çin nadiye. Ne ne nadi perê xwe ser nekin. Nadî iltîzam jêr dibê. Tiştê ku iltîzam bê weqt jêr dibê ne. Tu tu pêk nayê. Dev jî ji ber. Tê deh roja çê tu sed rojî naçê. Meş meş muteweffir e. Deymen bera hinek Bê pere belaş e. Bê pere. Deymen ber keça te bi te re bê, zilamê te bi te re bê, birayê te. Deymen hinek mirovê te dora te bin. Kolon asabî divê mirovê te dora te bin. Hûn bi hev re cemaî derkevin. Ne em cêr bijin grûpat. Li Ewropa gelek ev tiştê tetbîqan tetbîq kirin rastî grûpatê ê me re dicim e nîn ev tişt. Hûn wek grûpekî mecmûet asdîqa li kolon asabî mesela. Grûpa nexweşî Mesela grûpa nexweşî a cem te mesela xwa te pêre ya. Grûpa nexweşî penceşêrê a. Pev re derkevin sporê. Herin meşin a meşin mesela dora parkekî derekî nîv saet meş ev ya duwa şîrete ya siya ya xwarine te hît xwarin yanî canem heneka dikin em bêgo nexweşê me va şîrete me pêk bin îyadê me vala bin. Cî doktorê cîhazê hersê nema çi ji binî. Eno ya asta xwarinê gelkî weke bijî terkîz bikin serê. Me gotiye xwarinê cahiz kêm kin, ê qelandî, ê tûj bi şekil em nan kêm kin. Êm em gelkî hij nan dikin. Sîn hij birincê dikin êm hij em karin birincê bi nan bixwin. Nan kêm kin teyib. Nanê xwe go kêm kir jî nanên xalê bixwin piçkî kê nan biguherin, nanê we ber qemirî bê biçekî, şîva dereng nexwin, çar pênc car rojê bixwin xwe têr nekin. Êm e divê xwe têr nekin rabine ser xwe. Nexweşiyê kolon divê wilo bî. Bi şekil am şêranî û şorayî tevlû hev nekin. Ev e bi şekil am şîretê min ji bi şekil am ji kolon û cihazê hersê re. Saet xweş Ser çava ehlen sehlen. Temaşevanê jî em hatin dewa programa xwe ya Derd û Derman. Îro xeleka me li ser nexweşiya kolon ya mêjî bû. Mêvanê me Doktor Ehmed Îsa Îsa bû. Ji bo em ji bîr nekin her sê şêtînakê ê taybet ji bo pergala her sê hemûkî û ji bo kolon no dermana bê dixtor dest pê nekin. Gelekî tevger û spor baş e û ya dî heş xwarina xwe bin. Heta xeleka nû bên di xêr û xweşiyê de dewanê xweş bi xatirê we. Gelek spas.